Ev der li Diyarbekirê wek cihê çayxaneyan tê nasîn ku ocax û cihên çay vexwarinê li gel hev rêzkirî ne. Hezkiriyên çayê ku rojane 30-40 çay vedixwin û rêvebirên çayxaneyên ku bi dehan sal e çay difiroşin, balê dikişînin ku her roj giranbûyîna buhayê berheman wan kiriye nav fikaran. Nebî Çetînkaya bi xwe jî çayxane bi rêve dibe, lê îro bi mêvanê xwe re hatiye li vê derê çay vedixwe. 15-20 çay tenê vedixwim. Misafirê min xaric. Yanî pir buha ye çay. Eşta bêjim. Yanî qisa em bêjin kî du kaxid û nîv çay xelas nake. Îro min 40 milyon heqê çay daye ez hatime vêrê. Ew yanî vî şeklî ye. Çay me taze bû. Çay me jî taze bû. Kerem ku jî çay bixwin. Ev yönetim heta ke hebe zemê her roj çêbe. Vî miletê daha perîşan bibe. Em dixwazin ki ev yönetim degiş bibe. Ev çay tenê nine, nan e, çayê ye, dolmîş e, ulaşım e, yakıt e, her tişt zem diyor çay tenê ye. Fexrî jî ji 12 saliya xwe ve di ocaxên çayxaneyan de kar dike û 25 sal e jî li vê çayxaneyê kar dike û çay ji bo welatiyan amade dike. Yani çay konisi helal hazır. Hem meşi ji me re jî zarar hem jî jî re zarar yani. Hem zarar şoğlu. Şo millet millet me esnafê me jî çay kî di çay didî ew jî rat be itiraz jî dike. Dibe çaya vezide şuye buye işte em kulağa rastî dikin ka mecbûrî dere ku ji buna. Em da nikarin nan kî nan 4 milyone 5 milyone em nikarin bibin nava sebî xwe. Yekê mîna min el çar heb sebiya mêze dikim di do em şeş. Ê edê çawa edê çawa bêjim çi? Edê bêjim çi? Em newêrin devê xwe vekin. Em devê xwe vedikin dibe ha. Ha. E hani ha. Ha. Ew em sekine. Sal derbas dibe ez di kîlo goşt di mala xwe de nabînim. Heta ana me goştê mirîşka dixwarin bîn didanê me digot tişna li goştê. Em ana nikarin wan jî bixwin. Yani em em nikarin xeber bidin. Em nikarin xeber bidin. Em karibin xeber bidin. Ondir tije ye. Fakat vala nabe. Heta piştî serê sala 2022 jî li çayxaneyên Diyarbekirê çay bi lîrayekî û lîrayê û nîv dihatin firotin. Niha li çayxaneyan heva çayê kêmtirîn 2 lîre, li hin ciyan 3 lîre. Hêjayî gotine ku 144 giranbûyîna nû jî dê wan fiyetan nûjen bike. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.